Ji ber kêmaniya karê nexweşxanên bajarê Hesekê û kêmaniya hêjmara pijîşkan û pêdiviyên welatiyan ku parastina xwe bikin ji nexweşiya Navenda Silav ya Çalakiyên Sivîl li bajarê Hesekê bi alîkariya hin ji pijîşkên bajar di meha Sibatê de xulên parastina tenduristî rêxistin. Got ana îro ro cewê min gelkî mutelewis e û emna sihî li beled bi carekê tune ye. Netîca birçîbûnê, netîca gemara ku li şer'a ku çêdibe, netîca van mîtora û vê mazota ku pîs ku istixdam dibe, bêhna gazatê sam fe ecwaê sihî giş mulewes in. Fe me xwest em hinekî di canibê sihî de ji xelkê xirariyê bikin û xelk hefza xwe ji nexweşiya bikin. Me mehek. Meha Şibatê giştî me xesa ji muhaderatê tibbî re heşt muhadere di vê mehê de her îneyê du muhadere. Muhadera ewil li ser şelel etfal bû taban em giş zanin bi vê fetranê çi qêsî pir bûye wê çilo wîqayetê jê bikin wê çilo em xelkê dafe bikin ku herin zarokê xwe bileqihînin didê vê nexweşiya hanê. Û nexweşiya di jî wek dibêjin bi erebî dibê nexwe merad el esr. Merada emradê esebî pişta wan dêşin, çogê wan dêşin. Wê çilo hîmayeta xwe ji van nexweşiya bikin, çi îcraatê wîqaî ji van nexweşiyê hanê ku ku karibin. Taban ev vaya Doktor Luqman Esman bû, Doktor Faris Hemo bû di destpêka îna de, di îna ewil de. Di îna din de di textorê pîrek mexesisan ji jinê re. Yek jê li ser emradê cildî nexweşiyê ku çerm di çêdibin, ku cil dicin pizik çêdibin, mesela çilo dineqilin, wê çilo hefza xwe ji wan pizka bikin, çilo karê bi wan bilîzin wele bi wan nelîzin, wele derman bike wele derman neke, kengî muraceat textor bike wele kengî muraceat textora neke. A din li ser ixsayê ê nexweşiyê pîreka bû. Nexweşiya nexweşiya pîreka bi hemil. Wê çilo pîreka bi hemil li xwe qate be. Heya ku vê fetra hanê derbas ke. Çi jî êr lazim e vê fetra hanê ku heyata xwe bi çekî bixeyrîne heya ku hîfazê li ser êlzikê xwe bike heya ku biwelidê û çilo fetra ewil ku hîfazê li ser wî zarokî jî bike. Pir nexweşî ji hovan vedigirin mirovan, lewra pijîşkên hova li ser van nexweşiya rawestiyan di sîmenerê xwe de, di van xulan de wek pijîşk Yehya Dawûd. Li ser ew nexweşiyê got orta me û heywan tê. Swêl de muşterek in te fêm kir. Bi îtîbar gelekî em û heywan nêzîkî hevdû ne. Çi di xwarinê de be, çi ke însanê wek em textorê bê tera êg em em bi heywan re ne ew kesê êg û heywan xwedî dike. Fe gelek nexweşî hene îro ro nefsa wan nexweşiya di orta heywan û însan jî. Heywan neqil însan. Fe dixwazin di ve dema gelkî kurt de in û em karibin ser van ev tiştê ku dihêlê ev nexweşî ji heywan Bineqilê însan çilo karibin û ev kesê rûniştî nas bikin bê çilo karibi xwe biparêzin ji van ewamilê ku dihêlê nexweşî ji însan ji heywan bineqilê însan. Û di heman dema de parastin û perwerda tenduristî pêwist e wek axaftina van pijîşkan nemaze li vî bajarî ji ber qutkirina dermana. Dara Ebdo, Ark TV, Hesekê.